Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, hûn bi xêr hatin, ser çava hatin ehlen ve sehlen. Dîsa di weşaneke zindî de înşallah em bi hev re ne. Gelê temaşevana bila dîsa xêra we bê. Bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin. Ji hevalê xwe re rê bikin, ji hevalê xwe re bişênin û pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe bikin gelê temaşevana. Hevalê Ekrem Aleyküm selam. Hevalê Nurullah aleyküm selam ser çavar ehlen ve sehlen. Xweha Yaprak. Aleyküm selam. Nurullah baş Xwedê ji te razî bê. Dîcle Derîn Aleyküm selam. Hevalê Tekîn Aleyküm selam ser çava ehlen ve sehlen. Belê gelî temaşevana em ê înşallah dîsa hinek ayeta bêjin heta ku pirsê we çêbin. Belê xweha Zehrayê ser çavara tin ehlen ve sehlen. Divê ma gum ho bêdaiya li hineka bikê ma guneha an na. Eger însanekî zulm û neheqî û tadayî li me kiribê, bêbextî û îftîra li me kiribin, qelbê me hiştibê û henek û tinazê xwe me kiribê yanî welhasil î neheq bê û em jî bêdaiya lê bikin hingî ne guneha. Ew dua jî wê qebûl bibin yanî însanekî zulm û neheqî li ho kiribê dilê min ho hiştibê û min ho jî bêdaiya lê bike ew ê qebûl bibin. Xwe Teala wa qebûl dike. Lê wexta ku tu neheqî li ho nekiribê, tu zulm û tehdayî li ho nekiribê û tu nifira lê bike ew nifir wê li te vegerin. Yanî qebûl nabin wê li te vegerin. Êdî min ho Nifira neke li hemû kesî, lê yekî ku heqê min ho xwaribê min ho karê nifira lê bike. Lê dîsa ya baş ew e min ho efû bike. Ew ê Xwe Teala xêrê bidê min ho. Pêxember aleyhî selatu weselam divê xwe muhafaza bikin ji bêdaiyê mezlûma. Yanî însanê mezlûm wextê ku bêdaî kê bike duaya wî qebûl dibe, di navbera wî û Allah Teala de perde nîne. Yanî Xwe Teala qebûl dike. Tu zulmê li yekî kafir jî bike Gava ew ê kafir be ya Rebî heqê min jê re nehêla wê Xwe Teala dua wî qebûl bike. Hevalê Mîkaîl aleykum selam ser çava. Belê hevalê Elî mo nivişta çê bike heger ne ayet û hedîs bin guneha. Hevalê Bawer ser çava re baş Xwedê ji te razî bî împarator aleykum selam kerem ke pirsa xwe bika. Ew promosyona banqê ku didin ew ya helal e dikarê bistênê. Hevalê Îhsan perê ku ji TikTokê werin heger di ber tiştekî helal de bê helal e heger di ber tiştekî heram de bê heram e. Yanî ew girêdayiyê ka tu çi dikê. Yanî tu di wir de tu tişta baş bikê perê wê helal e tu tişta heram û guneh bikê guneh e. Belê, hevalê bawer dibê va îdî em di TikTokê de mala jî dibînin. Ê rast e. Ê hûn hemû ketine TikTokê de. Ê bila mala jî werin. Ma mala werin wê çi bikin? Wê li wê dir dîsa ayet û hedîsa bêjin. Ma nayên tiştê fehş û çepel û guneh nabêjin. Wextê ku bêjin ew jî gunehkar dibin. Hevalê Hemza dibê ma Ew çekilişê ku belaş bidine min ho belê ew ya helal e tişt nabe. Ala Kurda roj baş ser çava ehlen we sehlen belê promosyon helal e. Ramazanê Keskîn merheba ser çava baş Xwedê ji te razî bê. Hevalek dibêje navê wî Ûser. Ûser nizam çi mane ye. Heram e qredî faiz heram e. Hevalê Mehmet. Pirsa xwe dîsa bêje min fam nekir. Surumşû çi ye surumşû? Surumşû nizam çi tişt e min fêm nekir. Aleykum selam. Nexêr bi pera min nikarî li pêşa yekê nimêj bikê hevalê bawer. Hevalê Îrfan ser çavan hatin. Hevalê Îrfan ser çavan hatî. Xweha bûketê. Bûket. Divê ma guam qirê diyê nekşênî ma naxwe em ê çi bikin. Heyat jiyan zehmet a. Zehmet jî bê tu nikarî fayîzê bistênê. Lingê xwe qasî li heyfa xwe em ê dirêj bikin. Heram e guneh e. Xanî bê, erebe bê tu fayîzê nikarî bistênê. Erê bila xanîkî du odekê wî hebin, bila xanîkî 50 milyar hebî. Çima tê çê xaniyê bi 150 200 milyarî tê bikirê. Yani guneh e, heram e. Yani tu fayîzê bistênê tu karê nakê kî tê ji xelkê re bişixulê. Tê şixulê guneh e, heram e. Yani tu fayîzê bistênê tu karê nakê kî tê ji xelkê re bişixulê. Tê şixulê û tê perê xwe bidê fayîzê. Tê şixulê nakê kî tê ji xelkê re bişixulê. Tê şixulê û tê perê xwe bidê fayîzê. Tê şixulê û perê xwe bidê fayîzê. Hê zehmettir e. Kêr nayê. Belê hevalê çiyager goştê hespa helal e. Her wext dikarê bixwê. Hevalê Hemza ji Emmara ser çava ehlen wesalen. Hîlal dibê boyax ma çawa ye? Boyaxa reş bê guneh e. Boyaxa reş ji zilama re jî heram e û ji pîreka re jî. Belê hevala Dîlan, xweha Dîlanê ser çava ehlen wesalen aleykum selam. Zina gunehekî mezin e. Ew jî guneh ji wa gunehê mezin e. Rebê alemê dibêje çi? Dibê wela teqrebu zina, nêzîkî zinayê jî nebin. Yanî ji xwe zina heram e guneha wê nekin, nêzîk jî nebin, bi dora wê ve neçin. Lewra wextê ku hûn bi dora zinayê ve herin îlle hûn ê kevne tê de. Ê tişta ku me nêzîkî zinayê dike çi ye? Ewil kurik û keçik lev mêzênin. Mêzandin, bi çav hev dikevin. Piştre wê bi hev re şitexilin, bi tenê mênin. Vir de wê de xeber din. Dest bidine hev. Yê bê ka ewil destê min bi hev re. Ka hindo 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 ka êdî bila hevdu maç kin. Ka êdî bi tenê mênin êdî heta êdî zinaya mezin jî çêbê. Belê. Ya herama guneha. Rabbê alemê dibê ya hûnê dev ji faîzê berdin. Ya hûn ê faîzê terk bikin yan jî bi Xuda û pêxemberê wî re herbe îlan bikin. Eynî û kêfa xwe ne. Nexêr. Goştê hespa tu nakê qurban. Ez niha wilo zanim. Yanî helal e tê xwarin lê belê qurban yanî ez tişta ku niha bîra min de ez bê çênabe lê dîsa jî ez baş nizanim. Belê faîz heram e guneh e. Qirêdî mirêdî heram e. Hevalê împarator dibê ez ne misliman im. Ez te dawet dikim ku tu werê misliman bibê Rebbê xwe ê ku tu çêkiriya çav daye te, dest daye te, guh daye te, qelb daye te, kezeb daye te, gurçik daye te, mîde daye te, fatreşk daye te, dest û ling û çav û Evqa nîmet dane te, sêv, pirteqan, vîtamîn, taam, fêkî, erd, azman, ev hemû di xizmeta te de çêkiriya, were wî Rebbê xwe Allah Celle Celaluhu nas bike, îman û baweriyê pê bêne, kîtaba wî, pêxemberê wî qebûl bike, bêje bê eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez bawer dikim ku ji Allah pê ve ti îlah nînin, ez ji Allah Teala pê ve ti îlaha li ser xwe qebûl nakim, ji Allah Teala pê ve emr û fermanê kesî qebûl nakim û dîsa ez bawer dikim ku Muhammed Resûlê wî ye û pêxemberê wî ye. Were îmanê bêne, misliman bibe, înşallah heyata te dinyayê jî û heyata te axiretê jî. Tê di xilasiyê de bê. Ti îman û baweriyê newênê, heyata te dinyayê dibe ku hinekî bi xweşî derbas bibe, lê heyata te axiretê ebedî ceheneme ye. Ha û tu bixwazê jî kerem ke were telefonê em bi hev re xeber bidin ku niyeta te rastî bê, were em bi hev re xeber bidin, çi pirsê te hene pirsê xwe bike, ez telefona xwe jî bêjim, 0535 376 09 08 0535 376 09 08. Ez te dawet dikim ku tu ji Îslamê re, ji kîtaba Rebbê xwe re, ji pêxemberê Rebbê xwe re, ji Allah Celle Celaluhu re teslîm bibê, kelîma tewhîdê, La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah, kelîma şehadetê, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resulullah bêje, axireta te wê di xilasiyê de bê, heger tu bawer nekê û tu qebûl nekê, heyata te axiretê ebedî wê cehneme bê, xilasiya wê tune ye. Belê dizî guneh e. Di di îslamê de ê ku diziyê bike cezayê wî destê wî jê bibe. Yanî ku dewleta îslamê hakim bê û yek diziyê bike destê wî yê jê bibe. Yanî tişekî bi qîmet bidizê ne wilo tişekî bêqîmet. Hevalek dibêje li Almanyayê hûn nikarê xaniya bistênê naxwe mê fayîzê bistênê nexêr. Heta mirinê bê xanî be di kirê de ba. Fayîzê nestêne tu nikarê fayîzê bistênê. Te faîz standibê yê ku faîz bila tewbe bike û bes çêkê wê xwe teala înşallah gunê wê efû bike. Belê dibê bûket dibê me faîz standî yan ketine nav heramê de ma mê çikin. Tê tewbe bike xwe teala efû bike. Hevalê Mehmet ana li ba Şafiiya dest zilam û pîrek destê wale bikevê Destmêj dişkê, lê li ba Henîfiya naşkê. Êdî keyfa te çilo bixwazê dikarê xwe teqlîdî wilo bikê. Alîkariya ji zalima re ew jî zulm e. Yek guneha bike tu jî alîkariya wî bike. Araqê vexwe tu jî alîkariya wî bike. Zinayê bike tu jî alîkariya wî bike. Zulmê bike tu jî alîkariya wî bike tu jî şirîkê wî gunhê wî. Erê aleykum selam Arda Paşa ser çava. Telefona min 0535 376 0908. Divê 15 sal berê min zêrê pîreka xwe jê standina û min daye bi xanî bavê min û wan gotiya mê bistên û hê nestandina wê çawa bê. Ya û te daye te jê standiye tu deyndarê pîreka xwe yî. Divê got zêrê pîreka xwe bidiyê da. Tu ji ku dê distênê bistêne. Êdî te daye kê are êdî tu ji wa bistêne. Belê hevalê Berat Emîr e. Xwedê ji te razî bê. Divê zilamê xaltîka min li xerîbiyê ya li devereke dûr e xeber didê goyî xaltîka min lê digerê pê de dixeyîdê û zarok jî digirîn ma çawa ye guneh e. Ya zilam Divê ku zehf xwe ji mala xwe, ji pîreka xwe, zarokê xwe xwe dûr nekey. Yanî çû xerîbiyê, çû welatekî dûr, çû îş û karekî dinyayê, temam bila serê çar heyva, carekê, sê heyva bila were malê. Pîreka xwe, zarokê xwe bi tenê nehêlê. Da eger yanî çêbû jî. Bila car carna bi telefonê pirsa hevdu bikin yanî pîreka wî lê digerê. Helbet wê pirsa zilamê xwe bike bila zilam pê de nexeyde. Yanî ne tiştekî baş e yanî divê ku car carna tu li zarokê xwe li pîreka xwe tu bigerê ew li te bigerin hûn pirsa hevdu bikin yanî ev guneh e. Telefona min 0535 376 09 08. Belê, gelî temaşevanan. Xêra xwe parve bikin, ji hevalê xwe re bişênin, bila temaşevanên me bila zêde bibin, bila xêra we bê. Belê, belê. Neka êdî em ê ji Qurana pîroz heta ku pirsê we çêbin em ê hinek ayetekê înşallah em ê bêjin. Bila Belê hevalek li min digerê bila gelî temaşevan heger hûn bin niha li min negerin. Lê wexta ku ez weşana gelî temaşevan ez hêvîdar im ku înşallah hûn li min negerin bila xêra we bê dar im ku înşallah hûn li min negerin bila xêra we bê weşana Gelî temaşevan ez hêvîdar im ku înşallah hûn li min negerin bila xêra we bê dar im ku înşallah hûn li min negerin bila xêra we bê. Negerin baş e mala we ava înşallah înşallah hûn li min nagerin gelî temaşevan. Gelî temaşevana. Belê telefona xwe dîsa bêjim 0535 535 çêbû 376 376 09 08 Hevalê Şêxmûs ji Diyarbekirê Aleykum selam. Ya Xwedê Teala di Qur'anê de navê hemû tiştî ji me re nabêje navê hemû melaîketa. Wê Xwedê Teala tişna bêje tişna nabêje û tişnî jî di hedîsê de Xwedê Teala ji pêxember re gotina pêxember jî ji me re gotina. Belê. Yaw tê zêrê pîreka xwe jê re bistênê. Hevalê Mehmed Altun zêrê pîreka xwe jê re bistênê. Îdî tu ji kûdê tênê tu mecbûrî bênê. Hevalê Firat ji Misêbînê. Hevalê Mihemed Seîd yaw Qendîlê weka şeva Mîracê, şeva Qedrê evane heq in yanî hene. Wa wa roja dua bike, taat û îbadet bike qenc e, baş e. Sûretê Alî Îmran ayet 189. Sûretê Alî Îmran ayet 189. Welillahî mulku semawatî wel arzî wallahu ala kulli şeyin qedîr. Ev ayet û yê weke wê gelek cara di Quranê de tekrar dibin, dubare dibê. Mana wê çi ye? Dibê welillahî mulku semawatî wel arzî. Mulkê erd û asîmana ji Allah tenê re, ne ji ti kesî dî re. Mulk, mulkiyeta asîmana û mulkê erdê ji Allah Teala tenê re, ne ji ti kesî dî re. Mana wê çi ye? Yanî çima Xwedê Teala her tim ji me re dibêje dibê mulkê erd û asîmana ji min re ye, ne ji kesî re ye. Yanî wekî ku mulk mulkê min e, ê naxwe divê ku ji min tenê re îbadet û taat were kirin. Divê ku qanûn û nîzama min ser hemû qanûn û nîzama re bê. Mulkê kê be her kes di mulkê xwe de ew ê yönetimê bike newlo. Ê mulkê asîmana jî mulkê erdê jî Allah Teala ye. Bê çawa yönetima asîmana ji Xwedê Teala re ye. Yanî ew baranê dibarênê, berfê dibarênê, dikê şev, dikê bi ro, rojê heyvê dibê û tênê, dikê havîn û payîz û zistan, bê çawa ew wilo dikê. Eynî wilo yonetima erdê jî, hakimiyet û yonetima erdê jî ji Allah Teala tenê re ye. Ne heqê kesî ye. Wallahu ala kulli şeyin qedîr û Xwedê Teala qeweta wî bi hemû tiştî heye. İnne fî xelqis semawatî vel ardî Sûretê Alî Îmran ayeta 190 İnne fî xelqis semawatî vel ardî Û di çêkirina erdê de, Inne fî xelqis semawatî wel erzî, di çêkirina asîmana û di çêkirina erdê de, we îxtîlafil leylî wen neharî, û di guhertina şevê û royê de, yanî geh dibe şev, geh dibe bi ro, şev cana dirêj dibe, ro kin dibin, cana roj dirêj dibin, şev kin dibin. Ha eva ku şev û ro ne weke hev in, Ha di vir de la ayatin li ulil elbab ji xwe yî aqila re gelek ayet û îbret hene. Naxwe yê ku aqilmend bê wê ji xwe re ji van eserê Rebbê alemê îbret bistêne. Ha. Êdî aqilmend kî ne? Aqilmend kî ne gelî temaşevana? Rebbê alemê wê jî ji me re dibêje. Aqilmend ev in. Ellezîne yezkurûnallaha qiyamen ve qu'ûden. Ewanê ku zikrê Xwedê dikin, ewanê ku Allah Teala têne bîra xwe, yanî Qur'ana Xwedê dixwînin, Qur'ana Xwedê fehm dikin, tefekur dikin, qiyamen ve qu'ûden. Şipiyayî jî, rûniştî jî û ela cinûbîhîm û ser tihêla xwe û ser tanişta xwe gêrkirî jî û we yetefekkerûne fî xelqi semawatî wel erzî û di çêkirina asîmana û erdê de ji xwe re tefekkurê dikin û dibêjin Rabbena ma xeleqte haza batîlen Ya Rabbî van tiştê henê te pûç û beredayî te wan nexuliqandiya yanî erd û asîman û tiştê navbera erd û asîmana de te pûç û bereday te nexulqandiya Subhaneke feqîna ezabin nar Ya Rebî paqijî ji te re bê tu me ji ezabê êgir muhafeze bikê û tu me biparêzê. A aqilmend ev in ha. Aqilmend ew ê ku her tim Rebbê xwe bêne bîra xwe. Belê gelî temaşevanan. Zarokeke ku nû çê bibe hevalê Firat. Sunnete ku di guhê rastê de azan were xwendin û di guhê çepê de qamet. Ev sunnet e, ne ferz e. Yanî hev bê bixwênê baş e. Bila zaroka me ewil ku hate dinyayê bila dengê azanê, dengê Allahu Ekber, La ilahe illallah Muhammed Resulullah Bila bikeve qel guhê wî de. Bila ne dengê şerqî û kilama û tiştê guneh bila hene guhê wî. Erê. Hevalê Şêxmûs dibê birakî min î mezûr î seqet heya canan pê de dixeyîdin ma çawa ye? Ya dibê ku mo pê de nexeyîdê. Yanî xwe tane wî ewilo çêkiriye dibê ku hûn sebir bikin xizmeta wî bikin pê re îdarê bikin. Ha wextê ku hewce kir canan hûn ê pê de xeyîdin wextê ku nesekinê. Êdî nizanim melûma evê ku tu behs dikî çawa ye yanî mezûrtiya wî uzrê wî seqetitiya wî çilo ye. Divê ku em zanibin yanî wextê ku îcab bike yanî mesela nasekinin. Heger ji aqil ve aqilê wan ne timam bê wê ewaretiya kê û devera xira kê û bela xwe li hineka dê zerarê bidê xwe û tişna bi adizkirinê ku dizanibê wê firên bibê wê bisekinê mecbûr e me wê wilo bike yanî ji bo tehlûke û zerar çênebê. Lê wekî dî ser xwe mo pê de nexîdî. Mo ser xwe adiz nebe yanî. Mo pê re îdare bike. Xizmeta wî bikin xêreke zehf mezin e. Erê gelî temaşevana belê belê belê. Hevalekî dibêje navê wî Mesûd, hevalê Mesûd dibêje mala fehş û mala. Ê wala êdî hevalê Mesûd ma zê çîşter bînin. Gelî temaşevana va û nê dibînin însanên bi vî texlîtî hene belê. Ê wekî ku ez malayekî fehş im çima nexwe tu li min guhdarî dikê, tu li min temaşe dikê. Heval. Yanî bêja, malûm e nava te de wilo ya. Kî çi di nava wî de bê wê derdixê derva. Ê yanî ev e yanî ez ê çi ji te re bêjim. Ama tu esil tê wî tu çi dibêjê bêje. Ama hasil tê wî tu çi dibêjê bêje. Ama hasil tê wî tu çi dibêjê bêje. Divê ma keçike 13 salî bidine zilamekî 6 salî ma çawa ye ya got bi riza wê keçikê bê keyfa wê were dil bikeviyê da yanî keçik zanê keçik heye 13 salî ye lê bîra zewacê dibê û keyfa wî ji wî zilamî re tê bi riza xwe bizewicê balix bûbê û ketibê ergenlikê da çê dibê wextê got bi riza wê bê lê wextê got ne bi riza wê bi zorê tu nikarî bidî de. Hevalê Ferhat dibê me zêr dîtina mamê çilo derxin. Ê wela heval got te zêr dîtibin dibê got tiriya wê ji zanibê tê çawa derxê. Yani wextê got te dîtibin dibê got te rêke wê ji zanibê yani îdya nizanim. Got min dîtana ez zanim ez ê çilo derxim. Belê got te derxistin jî bi xêr dibê got tu zikata wa bidê. Zekata wa ji 50 yeka. Xezîna got hot bînê xezîne got tu bibînê zikata wa ji 50 yeka. Yani ji pênc zêra zêrek. Tê çara ji xwe re hilênê ê 50 tê bidê zikatê. Hevalê Ebdirehman dibê me got ho malê xezînê eraziyê xezînê ji dewletê bistênê ma çawa ye. Ya malê xezînê ya lê belê yani dewlet dibê ê min a. Lê heger yê hinek şexsa bê lê dewletê kiriye ê xwe tu bistênê heram e lewra illa xweyî kî wî heye. Bê xweyê wî kî ya heqê wî bila ew bistênê. Heval dibêje dîsa dibê maîşê te li TikTokê çi ya? Vayê hûn ê min dibînin heval ma tu nabînî ez TikTokê de çi dikim? Ez govendê û reqsê dikim, ez tembûrê didim, ez kilama dibêjim, ez çi dikim? Ma tê mokê çi ya? Vayê hûn ê min dibînin heval ma tu nabînî ez TikTokê de çi dikim? Ez govendê û reqsê dikim, ez tembûrê didim, ez kilama dibêjim, ez çi dikim? Ma tê govendê û reqsê dikim, ez tembûrê didim, ez kilama dibêjim, ez çi dikim? Ma tê min dibînî? Ez westa hem hengî mû bi zimanên ve hatin hengî ez vê pirsa ez bînê. Ez westa hem hengî mû bi zimanên ve hatin hengî ez vê pirsa ez bînê. Ez westa hem hengî mû bi zimanên ve hatin hengî ez vê pirsa ez bersiv didim. Va tê min dibînî ez TikTokê de çi dikim. Ma ez lingê hespan nal dikim ez çi dikim hûn ê min dibînin. Ma ez paleyiyê dikim. Wextê gunê kesî bê dikarê bistênê. Belê gelî temaşevana belê. Yani evanê got bê ma çi îşê te li TikTokê heye zanê çima dipirsin. Yani ew bi xwe dibînin got va TikTok devereke pîs e, fehş e, çepel e, guneh e, heramî tê de heye. Ew jî bi wê heramiyê ve mijûl in. Êdî got bînin ez î di wir de me dibê qey ez jî weke wa di wê dirê de ez bi guneh û heramiyê ve ez î mijûl im. Ê ne va hûn ê min dibînin. Ka mêzên wê ma ez çi dikim? Hevalê Hevalê Ehmed Sînan pirsa xwe dîsa bipirsa. Ya xwendina mevlûdê ne ferz e. Mevlûd ne ferz e. Mevlûd çi ye heyata pêxember e. Wesf û nîşanê wî ye. Exlaq û şemailê wî nivîsandina û êdî mot xwênê tênê bîra hev. Cim'et jî selewata didê û dua dikin. Tiştekî baş e qenc e ne guneh e. Lê yanî got ez ê xêrekê bikim û ez wê mevlûdê nexwênim dîsa xêra te çêdibe. Ne lazim e îlah tu bixwênî. Ya zilamê Şafî destê xwe dabê sakî, kûçikî. Em dibê sa, hinek dibê kûçik. Destê xwe dabê sakî. Ya say ziwabê tahir yan tişt nabê. Lê gava destê te şil bê yan ew şil bê tu destê xwe bidiyê da hingî çi ya? Dibê ku tu herê şeş cara bi avê û carekê bi axê tu bişwê. Ya got bi riza wê bê çê dibê çima wilo ji te re xerîb tê hevalê Ebdirehman. Gava bi riza wê bê, keyfa wê zewacê re werê bîrewer bê, bîra zewacê birbê. Keçika 13 salî 14 salî gava ketibê bilûxê de balix bûbê ketibê ergenlikê de û dilê wê û zewacê kêfa wê zewacê re werê bi kêrî dayiktiyê werê şehweta wê îştaha wê li ser zilama meyla wê temê wê li ser zilam hebê li ser mêr hebê heqê werê şehweta wê îştaha wê li ser zilama meyla wê temê wê li ser zilam hebê li ser mêr hebê heqê wê heye ku bizewicê meyla wê temê wê li ser zilam hebê li ser mêr hebê heqê wê heye ku bizewicê. Çima di 13 salî 14 salî de çima dibine sevgilî ew keçika 13 salî çi wê heye ku bizewicê. Çima di 13 salî 14 salî de çima dibine sevgilî ew keçika 13 salî çima di mektebê de di ortaokulê de sevgiliyê wê heye û gelek caran ji sevgiliyê xwe bi hemle jî dibin. Lê wekî ku zarok e çima sevgiliyê wê bi sevgiliyê xwe re zinayê dike. Lê guharê bi zarok e çima sevgiliyê wê bi sevgiliyê xwe re zinayê dike. Lê guharê bi zarok e çima sevgiliyê wê bi sevgiliyê xwe re zinayê dike. Lê guharê bi sevgiliyê xwe re êdî bi em ê nîkahê kin. Mezina ji ortaokulê 13 salî heta 15 salî 16 lê guharê bi sevgiliyê xwe re êdî bi em ê nîkahê kin. Mezina ji ortaokulê 13 salî heta 15 salî 16 lê guharê bi sevgiliyê xwe re êdî bi em ê nîkahê kin. Mezina ji ortaokulê 13 salî heta 15 salî 16 salî heta lîseyê bi mezina ji ortaokulê 13 salî heta 15 salî 16 salî heta lîseyê bi heta 15 salî 16 salî heta lîseyê bi sevgiliyê xwe re zinayê dikin. Ev serbest e lê got bi sevgiliyê xwe re bê êdî bes e em hew heramiyê dikin. Ez ê bi sevgiliyê xwe re zewicim. Em ê nîkahê bikin. Êdî dibê ya ma çima nîkah kir. Ya heta niha bi wê keçika 13 salî bi sevgiliyê xwe re zina dikir. Sevgiliyê wê hebû, serbest bû, lê got êdî em wî sevgilî nîkah bikin ya dibê hê zarok e. Ê zarok e naxwe çima bi sevgiliyê xwe re radibê û rûdinê, zinayê dike. Wekî got zarok e bila sevgiliya çênekê ji xwe re. Ne zarok e. Zarokê çi ye? Ê çi ye? Bi sevgiliyê xwe re radibê û rûdinê, zinayê dike. Wekî got zarok e bila sevgiliya çênekê ji xwe re. Ne zarok e. Zarokê çi ye? Ya fêm dikin ka mêzina ê çi ye? Ya fêm dikin ka mêzina Ya fêm dikin ka mêzina here li keçika mêzina li kurkê 13 salî got nê anlar Divê ma çi ji eşqê fêm dikin? Çawa fêm nakin? Wele zarokê 6 salî li ber va dîzî fîlmî ya hemû tiştî fêm dikin. Hêne te bi çavê xwe dibînê. Got fêm nake. Eşq te nê anlar. Çawa fêm nake? Em nabê hemû axlebê wa wele ê 12 salî 13 salî zanin mala şeytan li ku dirê ye. Çawa nizanin? Ê berê dibûne 15 16 salî jî nizanîbûn zarok çilo çêdibê. Bavê wa digot wela me ji bazarê anî digot leyleka ji me re anî bawer dikirin. Nizanîbûn. Zaroka niha 6 salî 7 salî zanê got zarok çilo çêdibê. Got fêm nakê. Çawa fêm nakê? Ka li telefona wê keçika 13 salî mêzê na. Hemû şerqiyê eşqê na. Ka li mesajê wê û sevgiliyê wê mêzê na. Ka wê keçika ji 13 salî 14 salî û li sevgiliyê wê bê çi bi hevdû re xeber didin. Ka li xeberdanê wa mêzê na. Ka li mesajê wa mêzê na. Ka li profîlê wa yê Facebookê mêzê na. Ka li profîlê wa yê TikTokê mêzê na. Bê ma eşqten anlar mî anlamaz mî? Ka mêzê na? Got anlamaz. Çawa anlamaza? Anlamaza. Ya interneta ma zeyîf e belê gelî temaşevanan. Gelî temaşevanan. Niha çawa ye? Hevalê Hemze aleyküm selam. Ya got riza wê bê ya keçika 13 salî karê dil bikevê ê 70 salî ya got dil bikevê da. Qîma xwe bên em bê got qîma xwe bênê bi riza wê bê. Me negotiye bi zorê bidiyê da. Gava bi riza wê bê ya. Ya zilam heye 60 salî ya lê weke yekî 40 salî xuya dike. Wî ser xwe yê xort a. Wî 60 salî ye jî lê ji yê 40 salî ji yê 3 salî xorttir a. Û keçika me ya 13 salî dil ketê de bûne aşiqê hev. Helal e bila pev re bizewicin. Allah Allah. Hevalê Memo dibê ku jin bimrê ma zêrê wê çawa bin? Gelo pirsa te ev e? Ya zilam jî bimrê û pîrek jî bimrê. Ew malê wê pîrekê werê mîras. Behra zarokê wê tê de heye, behra dê bavê wê tê de heye, behra mêrê wê tê de heye. Em ê li gorî mîrasa İslamê em ê bela kin. Erê, erê. Ya welam diwestihin xweha gewrê. Xwedê got me em nawestine welam diwestihin. Weke vanê gon înşaata sibê heta êvarî xercê çêdikin çîmento, qalib, demir çêdikin diwestihin. Wela em jî diwestihin. Êlê ma em çi bikin em mecbûr in em îslamê bêjin. Piştî ku Xwedê Teala ev nîmet daye me, ev înternet Xwedê daye me, ev ziman daye me, ev deng daye me, ev beden daye me dibê ku em vê nîmetê ha em di riya Xwedê de bişixulînin. Wela em diwestihin. Ya westandinê Xwedê me diwestihin. Estağfurullah Xwedê ji razî be. Kalva dizî fîlm ya mêzênin. Keçikê lîsayê ortaoqilê hemû li pey eşqê dikevin. Ew sevgilîkî çêdike, ew sevgiliyê dî çêdike, ew wî sevgilî diberdê, ew nizam çawa dike, hemû ne li ser sevgiliyê ne. Ê bê fêm nake. Hevalê Ergeş, Baranê Ergeş ka pirsa xwe dîsa bin nivîsêna cana hemû nabînim. Hevalê Hemza de ka weşana xwe ya zindî veka û pirsê te hebin kerem ka. Ya li mêja înê li ba Şafiyan jî li ba Henîfiyan jî li mêja înê du rik'et in. Ya ferz. Îdî sinetê wê tu bikê tê kê tu nekê tu nakê. Belê în ferz a. Ya hevalê Mihemed jina bi mêr çê nabe go li pey zilamekî bikeve. Çê nabe go ew zilam dil bikeve hej pîrekeka bi mêr bike ya çê nabe ya heram e guneh e. Heqê vî zilamî heqê vê pîrekê kuştin e. Pîreka bi mêr bê herê pey zilamekî bikeve. Zilamê go zewcandî bê herê pey zinayê bikeve. Go dewleta İslamê hakim bê heqê her dua jî wê bikuje. Go çar şahid jî wa bibînin ser zinayê de. Ya tu çi dibêjî ya tiştê fehş û çepal evane guneh in ya. Çê nabe. Divê ma tu ji ku direyî? Ez ji gundê Xelîla Kerboranê me, bajarê Mêrdînê. Ya hevalê Tariq, xewnê rast jî hene û xewnê pûç jî hene. Hinek xewn hene pûç in yanî dîtin û nedîtina wan weke hev e. Ya eger di camiyê de Ya eger di camiyê de ayetê Rabbî Ya eger di camiyê de ayetê Rabbê alemê hedîsên Pêxember aleyhissalatu vesselam bê sansor, bê meqeskirin, bê embargo, bê virde wê de hemû wene gotin ew ya hingî ew dibê xutbe ew ya ferz e dibê gumarê. Lê wextê ku siyaseta beşerî û partî û siyaset û vir de û wê de û tiştê ayetê Xwedê hemû newne gotin. Ev hingî ew nebû ew nebû xutbe ew bû siyasî mitîng. Hevalê Botan ji hed dilê ser çava re ehlen we sehlen. Hevalên Platforma Nuseybînê ji Îwan Aleykum selam ser çava ehlen we sehlen ji Nuseybînê ser çava re ehlen we sehlen. Aleykum selam ser çava ehlen we sehlen ji Misêbînê ser çava re ehlen we sehlen. Hevalek dibêje min tiştek fêm nekir pirsa wî. Dem baş ehlen we sehlen ser çavara qelba qelbê ya ma çima qelbê şikestî bila qelbê mo ney şikestî bê ya dil şikestî ê nebê dil şikestî wextê got tu navê xwe bikê dil şikestî tê daîm dil şikestî bî nav çawa bin mo jî axle bûlê ya çima bila dilê te şikestî bê. Hevalê Nurullah dibê weswese min re heya ma ez çi bikim? Dermanê weswesê ew a got tu biya wê nekî. Carek, du car, sê car got te biya wê nekir wê dev ji te berdê. Lê tu biya wê bikê ew ew dev dev ji te naberdê. Xweha deryayê dibê ma tu ji xewna fêm dikê an nû? Na wela ji xewna fêm nakim. Yanî xewna xweş bê mo carê bêjê yan nexweş bê mo nebêjê. Mana xewna jî ez nizanim û mo xewnê xwe ji her kesî re jî nebêjê. Kîtaba min e xewna nîne yanî ez bêjê yan nexweş bê mo nebêjê. Mana xewna jî ez nizanim û mo xewnê xwe ji her kesî re jî nebêjê. Kîtaba min e xewna nîne yanî ez pê emel nakim. Ya keçik bi zorê dibê ku miho li yekî nîkah neke yanî kêr nayê. Ya bê îman nabê yê ku bê ez naçime camiyê sê îna çar îna neçe camiyê wê bê îman bibe ji dîn derkeve tiştekî wilo nîne yanî gunehkar dibê û xilas. Erê. Ya wextê got bê dilê min ê her tim şikestiye wê wilo bê. Ê wilo nebêje. Dua bike. Tewekkuliya xwe berde ser Xwedê Teala. Xwe bispêre Xwedê Teala. Bi qedera xwe bê çiyê razî be. Çi bela û mosîbetê ku hatine serê me dibê ku em jê şikir bikin. Em zanin ku ji teref Allah Teala ve ye. Ya ve hingî miho hingî çi bê dilê mihoyê rehet bê yanî. Divê ku miho sebir bike. Qadir Can aleykum selam ser çavar ehlen ve sehlen. Belê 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 ava dîsa hatin yek dibêje dibê aha ava dîsa hatin. Behsa me ser çavar ehlen ve sehlen. Belê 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 ava dîsa hatin yek dibêje dibê aha ava dîsa hatin. Behsa me dike yanî va dîsa ew in. Belê mana xwe bila ev meydana TikTokê heme ji we tenê re bê. Ê win va pîrekê rot û tazî win derxin, xwe bireqisênin, dansê û govendê bikin, bê heyayî û bê edebî û bê şermiya win bikin, meydan ji we re bê û em newin. Em newine wê dê. Çê dibê? Yanî bila meydan ji me re bimêne. Em ev ser û dilê xwe bin. Ê em jî tên ku em dînê Xwedê bêjin. Hevalê Abdullah ji Stenbolê Aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Ya bi zorê mo keçika nezewicênê. Yanî guneha. Ya wake tu bawer dikê hevalê Firat got tu dibê wela siyaset heya. Yanî got bi rastî siyaset lê hebe û tu ji bo wilo tu neçê hingî guneh nîne. Lê wekî dî tu ji bo tiştekî dî tu neçê çênabe yanî. Yanî tu çawa zanî got siyaset heye? Gava bi rastî jî siyaset hebe dînê Xwedê newê gotin îdî hingî ew dibe siyaset. Yaw derya dibê ma biyû yanî sihir biyû mana sihir sihir belê heye sihir gunehekî mezin e sihir dibe sebebê kufrê jî aha sihir gunehekî zeh mezin e lê belê dermanê sihrê çi ye Sûretê Qul Eûzû bi Rabbîl Felaq û sûretê Qul Eûzû bi Rabbîn Nas mo bixwînê înşallah ew sihir wê ser miho rabê wê Xwe Teala rake înşallah. Hevalê Hemza weşana xwe ya zindî veka. Got te vekir wî dî ji wê derê te ji min re bişênî. Tu jî bikeve weşana zindî de. Di hesabê xwe de weşana xwe ya zindî veke wî dî li wê derê ji min re kamerayê bişêne. Hevalê Tariq ji Batmanê aleykum selam. Ya min nivîşta çêkê got ne ayet û hedîs bin guneh e. Dibe wela li camiya dilşikestî. Va navê wê xweha me dibê dilşikestî dibê li camiya her tim siyasetê gotin. Va navê wê xweha me dibê dilşikestî dibê li camiya her tim siyasetê gotin. Va navê wê xweha me dibê dilşikestî dibê li camiya her tim siyasetê gotin. Va navê wê xweha me dibê dilşikestî dibê li camiya her tim siyasetê gotin. Wextê ku siyaset were gotin êdî hengî ew nebû camî, ew der bû siyaset meydanî. Dibê li camiya her tim siyaset tê gotin. Wextê ku siyaset were gotin êdî hengî ew nebû camî, ew der bû siyaset meydanî. Gava bû siyaset meydanî êdî hingî nabe camî. A êdî. Camî. A êdî. Belê gelî temaşevana bi xêra xwe vê weşana zindî parve bikin bila temaşevanê me zêde bin. Temaşevanê me hindik in ha, 60 heb hindik in. Bila zêde bin. Bila herin 200, 300, 400. Çima ê vayê dinê yê ku kilam milama dibêjin pîrek derdikevin ê va pîreka xwe bêheya û bêedeb dikin. Çima ê wa bi hezaran e û çima hevalê Hemza aleykum selam ser çavar ehlen we sehlen. Hemza çawa tu baş inşallah duruma te keyf halê te rewşa te inşallah baş e. İnşallah me va roja tu werê. İnşallah tu jî dirê dey tu xwe amade dikê ji hatinê re. Tu li ser rê yan ne hêj te re maye. Em hêvîdar in ku inşallah tu jî dirê de bê. Belê gelî temaşevana pirsê xwe binivîsênê bi xêra xwe. Ya bê nîkah yanî bê izna dê û bav yanî izna bavê tenê bila keçik neçê pey yekî nekevin. Nîkah divê ku izna bavê jî welê standin. Yanî bê izna bavê ya ku bê izna keçikê jî bê bav keça xwe bi zorê li yekî mehr bike di wê de jî selametî nîne. Û ku ne bi dilê bavê bê keç herê pey yekî bikeve ev jî Selametî tê de tune ya wê nexweşî bikevê de. Ama ya baş bila bi yekî wilo ku bi dilê keçikê bê û yekî wilo ku bi dilê bavê jî bê.